Ji bernameyekî du dem baş temaşevanên hêja em hatine herêma Botan, em hatin bajarê Şirnexê. Şirnex wek tê zanîn bajarekî girîng yê Kurdistanê ye. Her wiha di hilbijartina de jî ji bo siyaseta Kurd bajarekî pir girîng e. Em dikarin bêjin ku demek ji hêla qayûm ve hate birêvebirin ev bajar û di hilbijartina dawîn ya 2019 de jî ji hêla AKP'ê ve ev bajar hate qezençkirin û vê pênc saliyê dawî de bi rastî jî bajar mirov dikare bêje hate talankirin. Niha partiya demê xwe amade dike ku 31 Adarê de vê bajarê carekî dî bi dest bixe û xebatê xwe jî li gor vê dimeşînin. Îro em li Şirnexê ne, em ê gavekî dî we bi dîmenên Şirnexê re rû bi rû bihêlin û her wiha em ê xwe berdine nava bajêr, em ê namzetên partiya demê bibînin, bi wa re sohbeta xwe dest pê bikin û li kolanên Şirnexê bigerin, gelo ka ev bajar çi dixwaze û di 31 Adarê de encamekî çawa derkeve holê, em dest pê dikin. Belê temaşevanên hêja 31 Adarê re demekî hindik maye û partiya demê jî xebatê xwe xurt kirine. Em me got em li Şirnexin. Niha jî em li cem namzetên hevşaredariyê dem Partiyê Şirnexin. Birêz Bêrîvan Kutlu û Hacî Saltan her wiha Turan Saltan jî em dikarin bêjin. Em ê niha ji wan pirs bikin gelo em hem wan bidin nasîn bûwe hem jî çima gelo li vê bajarê bûne namzet em dixwazin wê jî were parve bikin û her wiha rewşa Şirnexê jî em ê dema bi berdewamiya bernama xwe de em ê ji wan godarî bikin û em ê bi nava kolanên Şirnexê bikevin. Birêz Bêrîvan Kutlu em ji we dest pê bikin. Bêrîvan Kutlu kî ye? Em çawa dikarin wî bidine nasîn û her wiha ji bo çi li bajarekî girîng weke Şirnex bû namzet? Belê, ez Bêrîvan Kutlu ji gundê Naviyana Şêxayê girêdayî Şirnexê. Ev 23 sal e di nava xebata de cih digirim, siyasî partî nas kirime. Siyasî partî de min nas kir temenê min biçûk bû ji ber ku min xebatê taxa bi dest pê kir. Xebatên jina, ciwana, rêveberiyên partiyê di va xebata de jî 19 cara hatim binçavkirin, sê cara ketim girtîgehê û 2014 bûm hevşaredara Dêrgulê, 2019 bûm hevşaredara Cizîrê û niha jî berendama hevşaredariya Şirnexê me. Yanî we qeyûm jî dît? Belê du cara jî qeyûm me dît. Niha jî yanî wan navbera de jî min xebatê xwe nehişt sekinandin. Piştî derketinê min ên girtîgehê jî dîsa xebatê min berdewam kirin. Piştî qayûm jî hatî ser şaredariyê ku ez lê hevşaredar dîsa min xebatê xwe berdewam kirin. Niha jî ez berendama hevşaredariya Şirnexê me. Ji bo çi bûne namzetê? Yanî ji bo ku gelê me xizmetekî baş bibîne, ji bo ku em bêjin şaredariya gel e, vîna gel e. Bi rastî jî heya ku şaredarî neketî destê fereseta partiya me de kesekî nizanî şaredarî yanî çi tişt e, çawa tê rêvebirin. Di vî welatî de heta em dikarî bêjî welatê Şirnexê de çend malbatê wisa belî hebîn. Şaredarî weka mala wa bû, weka mala xwe didan bikaranîn. Ema piştî 2004 kedî destê partiya me de niga gel zanî şaredarî heye, vîna wî ye. Ji bo wê jî yanî em dîsa dixwazin belkî me di dema rêvebir li bajarê Şirnexê 2014 pî de salekê rêvebirin qayûm hat piştî hingê jî bî adayê AK Partiyê dîsa jî heman tişt niha berdewam dike wekî qiraliyetkê dide xebitandin yanî gel ji vîna wî ji mala wî dûr xistine ji bo ku em dîsa gel bizivirînî wê qasê rêveberiyên xwecihî malê gelin vîna gelin rêveberiya gelin. Ji bo. Ji bo wê jî em bûne berendam, em dîsa li gelê xwe, li vîna gelê xwe xwedî derkevin. Her çiqasê bi qayûma, bi re'yên eynî fereseta qayûma jî şaredarî ji destê gelê me derxistibi jî, lê vî gelî tu cara ew tişt qebûl nekir. Ji bo wê jî her tim bi vê seknê, bi vê nîzingayê em tev digerîn û dimeşîn. Yanî gelê Şirnexê winda nekiriye. Weka çawa qayûm avêtine şaredariyê me êndî, eynî wisa reyên qayûm anine vê dê û vîn ji destê gelê me derxistiye. Niha wê berdewam dike. Ji bo ku em dîsa vîna gelê Şirnexê bixin destê wî de, em bûne berendam ji bo xizmetekî paqij em bidin gelê xwe li gorî fereseta partiya xwe. Bi rastî girîng e yanî ew qezençkirina yan serketina AKP'ê we weke qeyûm bi nav kir ji ber ku bi rastî jî gelek dek û dolaba jî lêyistin ji bo vê bajarê bi dest bêxin ew jî mirov dikare bêje ku Şirnex xwestin ji vîna wî dûr bêxin. Birêz Hecî Saltan em we jî nas bikin. Hecî Saltan kî ye û her wiha ji bo çi bûye namzet li vê bajarê? Ez Hacî Saltan e. Belê. Şirnexê me dom û bê me. Qes min fekî ji derve mesela insanê ji vodal çin milê batiyê şixulin. Ew ayrımcılık ol wê dil tê kirin ez etkîkê mezin mobim ve. Belê. Fekî pirsê dikin hin mesela bijin hûnê dî vê partiyê bijin me em insanê qepîsê em bidî partiya Kurdan. Vê etkîkê mezin bandora mezin ser me çêkir. Elmo bin vê etkê ve. Binexlê me belediye başxanê xwe seçmiş ke mala tilçin mala tilçin deh roj mîne nîvê randewûgê nikare biçin belediye başxanê me bibîne ev ê vî milatî rey doyîgê. Hanî belediye başxanê ke îro îro gelek bizanin xizmetkarê vî memleketiye. Xizmetkarê vî gelî ye. Piştî ji vî gelî re xweş vî gelî mastir bibîne bila bizane vî milatî kengê bibe yê ku dîsa wî dera jî hatiye birêkî wê dê. Hûn jî dixwazin vê ferasetê biguherînin ji bo wî Kesinlikle ve kesinlikle me niyet e em vê zîhniyetê ji serê xelkê de bigorî. Îro gelek xel nê ji min re qumçe xwe nediyek dû. Ez soyî ser bikeve. Ev çi qumçe xwe ji xelkê re bidiyek dû. Belê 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 me niyet e hin tiştê taze em nîşa vî milatî bikîn kêmoyê vî memleketî heyî kêmoyê vî şehrî heyîn em hemî çikêl çevê xwe li bînîn. Ayrımcılığın li vî milatî de heyî. Tu ne hevalê wo bî kesinlikle tu niko mesela biçî ulaşmışî wo bibî. Hevca me niyet e hey izna Xwedê hebe me niyet e em vê tişta biguhorî. Bila milat ji vê ji xwe re baş bizanin kî belediye başxanî lê li emr û xizmetê we de be. Belediye başxanî ne ti tişta demê vî milatî bibî. Belediye başxanî yê xizmetê ye. Belê em vê qesê dibîjîn. Belê. Em spas dikin ji bo her duka jî. Me de dest pê kir. Em ê niha jî bi kolanê Şirnexê bikevin. Gelo ca gel çi dixwaze? Em ê hinek wa jî guhdarî bikin. Her wiha bi namzetên hevşaredariyê re jî em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Bê kerem kin. Belê em bi kolanên Şirnexê ketin. Em dixwazin ku hinekî vê bajarê ji nêz ve nas bikin û her wiha hûn jî dikarin hinekî behsê bikin ji me re. Şirnex pirsgirêkên wê esasî çi ne? Hûn çawa dibînin? Şirnex pirsgirêkê wê esasî ser erdî û bin erdiya wê de gelekî pirsgirêkê wê hene. Yanî em bêjin em dema hatin ser kar em ê cih de çareser bikin bi rastî jî gelekî zehmet e. Lê ji bo ku em çareser bikin, ji bo ku em bikarin daha bêhtir wê pirsgirêkê hindi bikin. Çareseriyê em paşê em biaxivin lê belê em dixwazin niha destpêkê de hinek pirsgirêkê ku têne jiyankirin tespît bikin. Hinek em behsa wan bikin. Pirsgirêkê avê hene, pirsgirêkê ser erdî bin erdiya Şirnexê hene, pirsgirêkê wê îmarê hene, pirsgirêkê wê ragihandinê hene. Mesela em bêjin ev ragihandina nava bajar de ewqa giran kirine gelê Şirnexê gelekî xîzan e. Ew pirsgirêkê wê heye. Pirsgirêkê wê avê hem av tune ye hem jî bihayê avê gelekî zêde kirine. Yanî rewşa gelê Şirnexê em bêjin ya karê cihê kar li vê dê gelekî kêm e. Em bêjin ku mir hebî ew jî Silêman Bölmez yanî Mehmet Yarka beledî başqan yê niha û Aslan Tatar yanî mîletvekîl yên wan Rîzgîn Bîrlîk wan bi hev re dan Silêman Bölmez yanî gelê Şirnexê xîzan kirine. Niha jî ji xwe siyaseta xwe ser wê em bêjî didin meşandin, em ê gelê Şirnexê zengîn bikin. Lê her diçe pirsgirêkê gelê Şirnex yê aborî de meztir dibin û wekî şaredarên niha jî hem em bêjin heqê avê ye. Bi rastî jî em dema diçin malbatê xwe ewlî vê tîne. Em bêjin miletekî xîzan e, rewşa wan ne baş e. Av giran kirine, em bêjin nava bajêr çûn û hatina maşîne perê wê giran kirine. Ev tiştên hene em ji gel re pirsgirêk in. Cihê kar tune, cihê kar venekirine. Pirsgirêkê bajêr yê herî mezin bi rastî jî ev in. Hûn çawa dibînin we behsa dema me dest pê kir we behs kir we got em dixwazin şaredarî bibe şaredar mala gel. Pirsgirêkekî çawa hûn dibînin ji bo Şirnex? Rêvebiriya AKP tê gotin ku xizmetê nekiriye. Hûn dikarin behsa çi bikin ji me? Şirnex de soruna mezin îmar e. Îmar soruna gelek mezin e. Îro belkî 10,000 însanê li hêviya vê Îmar ew ê dîsê bê xel biko ji xwe re piçe xanî çêkin. Demê tûna demî di milyar pere ez nedan. Hingê ez im bidam ez vê borê de me îro belkî 5000 daîre pitil şinex de hebîya. Lê vêca îro ev tiştên he sadê 500 sadê 1000 pitil çûse tûna demî çûse 40 milyar pere. Îro ji tê kesê nûyê hêdî bê ji xwe re ew ê dîkê xanî çêke. Hemî çî kî bî sebeb? AK Partî belediye başkanî bî sebeb. Nade ez nê. Ha ya ikinci sorunu ma mezin çi ye? Ulaşım îro gelek giran e Şirnex de. Şehir içî. Demê em bê ser vê karî me niyet e hey Xwedê hez ke ji öğrencî û sê salî û vazite re %80 %90 em biçî indirimê. Yê avê welî mewcûd tişte hinde. Sirê xanê mesela em bijî 50 milyon pere. Em ji we re ew êdî bikîn. Ev ew diyên me tom milat gele behsî dikin, gele şikoytê wê qesî dikin me. Me ev tom tespît kiye. Hin di kêmo rê me ye heyîn ot em koyî qemerê bidî wê de he mesela. Hekî xwedê ne hekî ogir bigê de ji bo da îtfayekî nîne niko xwe ulaşmış wê de bibe wê de bitemrîne. İmkanı wê nîne ew rê qepolî ye. Xwedê ya dî termînal sorunî ma hey. Hal sorunî me ye hey, zebze sorunî me ye hey. Peki ev de cê qehwe ge cê oturme yeriye. Hal sorunî îro hegi hebyo dikan hebyon îro hala ma yê nelvê dê biya. Birincî soruna me yê mezin gelê şikoytê wê qesêl têne me. Merhaba şewre qewet be. Merhaba ji were. Merhaba. Belê bi rastî jî em derketin ew her wiha em me xwest em hinek pirsgirêka jî biaxivin lê belê em dixwazin hinekî diyalogê bi gel re jî deynin û heyeta me jî heye xebatkarê partiyê ji me re derketine û em ê gera xwe berdewam bikin li me temaşe bikin. Çawa ye niha me me adayê we anîn pirsa we dijî dikin. Gelo hûn çi ji we dixwazin? Sornê we pirsgirêkê we çi ne li vê bajarê? Dê Êkî miletê me bi keyfa me ji hemî adaretê gê. Sonuçta Şirnex derekî çi ge. Yanî em kî şef naqedî. Belkî hin dewre îlo kî hin partî feqlî çêdibin, hin düşünce feqlî çêdibin lê belê Şirnexî miletê Şirnex ji hev re gel e. İdarecî ne. Dixwazim vê pirs kim mesela sornê we çi ne? Pirsgirêkê we çi ne? Xwedê en büyük sorun Şirnex de işsizlik ye. İşsizlik meselesi had safhada ye. Gencê me veca zehf in. Türkiye Türkiye ortalamasının üstünde işsizliga heyî. Yanî kî vê sorûnê hil bike ev boyet ki özellikle genç grûbî ye gel destekê dinê. Vêca gencê me jî nestelene welî navê biçin milê teko xebatê bikin navê biçin mesela axa xwe bihêlin biçin. Ew en büyük en büyük sıkıntı şinexe ve. Vêca malme kî bivê biko çözmüş bike ev rêya wanê ye ez ê bîjim ev petrol e hîssegê bêxe ji belediyê re biko talep bike ondan sonra Ev xestane hastanesi jî çêbe em boyet kî gencê me gelek yê vê xûne de yaralanmış be ew jî tişt gelê baş. Ev hese sorûne he vekilê me jî vê de zaten ew sadiqe ew dike ve em wê tebirê jî dikine dest vê xûne ew dike dikitin. Yani en sorûna mezin ev e. Dema hatine hilbijartin bûne hevşaredar û ji wa çi dixwazin? Xwedê yanî ez ez ile ez îşveren e ile ez îş dixwaze rastî zaten elhamdulillah ji nere tifaqiya hemî kesê ya heyî ji hev re baş in tazî ne dawet e her kes düşünce feqlî jî bi qesta hev dikin ew tiştî gelê dij de nime gelê toze ye lê ya tu bijî ya baş îş yanî îş e îş e îş e çimkî yekî îş tune bi qey çi qeyî bo wî heye yekî Mesela ne mal dor bi hin qeşkê gerît min vî zemanê gweyî yaşama mesela dewletê. Ji vê qesê ve yani en büyük sorun işsizlik e. Hîvîdara me ew e her kes ser vê qonuyê biko çalışma xwe bike vo tiştê me gotî behsa wê bike gerek meclisê be gerek sibahî bibe xwe gotin xwe ew dîk ser vê müzakere bike me vê yani ez işvere olarak ev ê talep etkiş wo ji her min milojî. Belê em spas dikin. Spas ki şehra. Sağ ol, spas. Serçav. Serçav. Xeyr selamet. Serkeftin. Naraywanî seram ma destayê yewbînan Naraywanî seram ma destayê yewbînan Piya bêrê meydanan dest pê kerê wareyna Piya bêrê meydanan dest pê kerê wareyna Siyayîya gilangan sê bîranê xorînan Siyayîya gilangan sê bîranê xorînan De veng bide vengê ma bigirê heyfê hezar seran De veng bide vengê ma bigirê heyfê Merhaba. Serçavo. همه رو سم تولی مجبور بکی تو پوته خلاص بخوره پشت تو گزینش من نک مردم belediye başkan adayı, eş başkan adayı ben merhaba girdi. Merhaba Jora. Merhaba. Em îro digerin bi hev re parlamenterê Partiya Demê Birêz Zekî Yilmez jî me re ye ew jî alîkarî dide me li vê dinê. Em dixwazin jî jî pirs bikin. Ew bi xwe jî bi roja yê li Şirnexê ev demekî dirêj e jî ji xwe parlamenteriya vê dirê dike. Gelo pirsgirêkên we yên vê bajarê gelek cara ez bawerim we aniyê rojeva meclîsê jî. Hûn dikarin carekî dî ji me re dubare bikin pirsgirêkên vê bajarê çi ne? Belê. Yanî rastî dema nava gel de ji em digerîn pirsgirêkên herî yên sereke yê ku li erdnîgariya me de bi taybetî li navenda Şirnex û navçên wê ji navçe wê ji ji xwe em dikarê bêjî elbet pirsgirêka Kurd e wê ve girêdayî ji pirsgirêkên civakî, siyasî, aborî wekî dî yên bêdadî zehf in. Lê belê ya herî sereke bi taybetî ji bo ciwanên me bêkarî pirsgirêka herî zêde tê binavkirin, tê bilêvkirin ew e. Şirnex de nêzî 18% ciwan hene, nêzî 21% bêkar in. Çi dikin? Ji ber ku li Şirnex cihên ku kar bê kirin tune, berê xwe din metropola koçber dibin. Gelek ciwanên me ji derbasî ji dervayî welat jî bîne. Herî tişta ku tê xwestin cihên ku îstîhdamê bên kirin ew e. Wekî dî tabî li Şirnex û xwe de ji rastî pirsgirêka herî zêde ya ku serdema qeyim û rêveberiya AKP ya ku niha tê ziman çi ye? Hem ser erd hem bin erd bi avahî û ji bo Şirnex tengasiyek mezin heye. Şirnex hewceyê ku berfirehtir jî bibe lê belê mixabin mixabin ji bo ku gel xaniyekê çêke û ji bo ku li erdê xwe de di sê mezel çêke rêveberiya şaredariyê iznê naditin wekî Taksîmê nîzîkî. herêma Şirnex dibe, wekî Çanqayê nêzîkî herêma Şirnex dibe. Ev tabî kî tepkiyek mezin ji xwe re tînitin û ji derveyî wê ji îro tu li Şirnex de bigerî xaniyekê xaniyekê ji bo kirhê tu nikayî peyda bikî. Qet tu nikayî peyda bikî. Elbette ki ev ji çi tê ji ber ku avahî çênabin. Kî çêdikin yên ku dewlemend ji xwe re çêdikin ew dikarin çêkin. Rêveberiya şaredariya niha mevcûd ji xwe re dibin alîkar pêk tînin ama yê ku ji xwe re çar qayîş pere peyda kirî bitin nikare li erdê xwe de xaniyekê çêke ji ber çi prosedûra işte ya ku şaredariyê didanin pêşiya wa pêşberî ve qese ji gel pertek mezin nîşan dide. Kirhê ji bo wê ji girêdayî kirhê gelek giran dibin 5 heta 10,000 xanî ji xwe tu nikayî peyda bikî tu peyda jî bikî kirhê gelek giran in. Ji bo wê jî gelek karmend gelek karker Çin Cizîrê li wê dê xanî kirhê digirin, rojane tên Şirnex derbasê Cizîrê dibin. Yanî ev rastî pirsgirêkê mezin xwe re tîne. Wekî dî yanî av av ji xwe ji ceylanê girantir biriye li derek wekî Şirnex de. Niha fatura avê şiya ceylanê girantir biriye. Yanî normal gelek yanî mafê avê yê ku jiyane Mirov bikare pê pêdiviyên xwe pêk bînitin av e. Yani ev yani rastî gel ji bo vê ji pertek gelek gelek nîşan didin. Heqê çûyîn û hatinê ya ku hundirê bajêr de ji eyn dîsweqe giran e. Wekî dî ji bo çand, ji bo ziman, ji bo hunerê, ji bo ku qadên jiyanê. Yanî Ev rêveberiya AKP'ê di vî warî de tiştek nekir. Ne ne qet tiştek Yani wek qayûm tevgeriye. Qet tiştek nekiriye. Gelek mesela dibêje me ev çêkiriye, ev pêk aniye, ev rê işte me pêk aniye wekî dî işte ev park me çêkiriye an ev avayî me çêkiriye. Aslında ji ber ku Şirnex ji xwe xirab biribû. Heft taxên wê xirab bûbû. Ji ber ku ew heft tax xirab bû Tokiyê Xanî çêkirin ji derveyî wê jî peyzaja wê ji Tirkiyê çêkir. Riyê wê ji Tirkiyê mecbûrî çêkir. Parqên wê ji Tirkiyê çêkir. Ne şaredariya mevcût ya rêveberiya AKP'ê çêkiriye. Em hatine me di nava sûkê de em geriyan me xwe berda nava taxê niha jî em ê mal bi mal bigerin. Gelê Şirnexê çi ji me dixwazin em ê wan jî hîn bibin. Dem îradeyê ma yo no yê hezar serran o Dem îradeyê ma yo no yê hezar serran o Karê dijmin talan. Çawa yadê? Ez xwî serê heme. Tu baş î? Ez baş im. Û adayê we hatine cem we hûn ji wan çi dixwazin? Xwedê me xweşîr bê em nizanin. Ne bila ez gurî bila. Belê. Ey wallah. Em çi şewere bikî hûn dixwazî em ji we re çi bikîn? Çi dest daxwazî heve we ji me? E belê. Dema dest heve em ê hingê bîjî heve. E tamam. Ser Zorûkê me hemî betal in. Yê çin filan û bêvan a. Ma ne weliye. Belê. Ey wallah. Bila yadê, bila ser çava. Qurbanê Rabbî. Ser çava. Wey nas qurbana serê heve. De bila yadê xatirê heve. Belê me got em kolanê Şirnexê ketin her wiha em hatine taxa jî niha namzetên de partiya demê dixwazin mal bi mal bigerin û her wiha hem ziyareta miletê jî bikin em jî dixwazin nêrînên gel jî bigirin gelo çi dixwazin ji namzetên hevşaredariyê em ware jî bêne cem hev. Qewet bijî were. Çawa ne? Baş in. Rewşa we çawa ye? Xude rewşa me yo vê mehelê boş e. Ya mehelê. Belê. Ya mehelê hemiye jî boş e. Yani duruma we jî baş e yani. Eyvallah boş e. Yê ew ê çawa ye? Mesela pirsgirêkê we çi hene? Pirsgirêkên me hema ev bikeve bes e. Wî nehêlişt êk xaniya çêke. Wî kerhê giran ke. Mu ne wî kerhê giran ke? Belê. Ê. Ê. Te pirs kir nê me nema ma me çi bijî ne. Tişto bi vê xwe re kitu. Xwedê hotev be vî xonî. Hotev vî xonî hem ev pênc mone welê. Doğal gaz natî mala. Xwedê me ne onya otur were orî min doğru hûr kene. Belê vaye. Belê momo dara hûr dike. Belê wala were orî min doğru. Doğal gaz hatiye mehelê lê natiye. Mehelê me ew dine nîgo ve 15 20 roj gav hotî. Ve sê salî onî vê de onî wê de helê belê nedon me. Em hevalê onî de. Çi nedane? Ez hevalê onî min gelê min yardım dewor lew. Tu orî kê bike wê bine yorê te. Belê. En hu orî hewacî bike pîjvetûn ne bîne yorê min. No ya. Belê wela. No no. Xwedê tu orî kê bikî qencî kê bike wê xirabiyê li te ke. Peki hûn ji namzetên hevşaredariyê yê dem partiyê hûn çi dixwazin? Xwedê em. Hûn ji wan çi dixwazin? Dema bûne dema bûne şaredar hûn çi dixwazin ji wan? Xwedê bibe şaredar hemû hoş memleketê xwe hebe hemû bihêle milat xonyo çêke bes e. Me çi tişt dîn ovê. Şirnex fira bibe. Yalnız Şirnex fira bibe. Ne wey viyê dibîje tu ev bijazê xonyo xwe xelkê te trilyongê pişê rozînî welî bi bilo hemû ew ji ne bireys. Û gaza te jî bînin. Gazayî jî bînin divê divê li vê li vê mehelê hatiye gaz lê ne nanîne mala. Belê. Çuka me ez jê re şixulî rostî jî ne Xuda virol er rojî me ez dest bija virol nefsê xwe noke. Xuda jê re şixulî. Jê re şixulî jî. Ey wallah. Ez ne şixulî yê bidom me. Belê. Ji vê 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 hilbijartinê herhalde tu jê re naşixulî. No Xudê û pêxember ez jî bê me ew yek re'yê no be. O çi gazo bija ez kibir o bê rûyê min de bêre. Baş. Xudê bokê min got ez ê molo te çekê ve xwe min got Xudê nê. Çuka re'yê no dimê. Xudê wekile got ez ê min got nê. Min got Xudê tu bêje re'yê no de. Hemû nê molo min. Min got tika sibano me tinî nû nêj. E baş e bi xatirê te. Spas dikim ji bo te. Sağ bî. Evet dijwara. Çawa ne? Baş. Çawa durma we çawa ye? Boşa yor bora. Wa. Eva seçimekî nû tê, hilbijartinekî nû. Xwedê me ser bêxir xwedê çêkî û îştilayê çêbû. Ji namzetê xwe çi dixwazî? Ji adayê xwe çi dixwazî? Em hemî tiştî dixwazî. Em çêkirinê dixwazî û em ser bikevî û em çêkî û xwedê me ser bêxî silav. Serkeftinê dixwazin belê. Baş em spas dikin ji bo. Sağ ol. Xwedê çêkî xwedê dest Hadi xatirê we. Belê bi rastî li taxê coş jî heye. Dema bînin zarok jî derketine pêşiya namzetên hevşaredariyê û ware digerin. Serçava. Rastî jî em hatine vê taxê, taxa taxa Vakif Kentê ye, taxekî girîng yê Şirnexê ye. Gel pêşwaziyekî xurt kir û her wiha wek bû wek mîtîngekî biçûk. Wisa pêşwaziyekî wî rengî çêbû. Govendgerandin me jî me xwest em bi ware govendê bigerînin. Niha gera me berdewam dike ka em binêrin li taxa Vakif Kentê wê wekî dî çi derkeve pêşiya me. Belê. Çawa ye hûn coşa gel çawa dibînin? Min got hûn coşa gel çawa dibînin? Xwedî tu hol bînî gele toze ye. Gele beklentiyê wan ji me heyî. Yê me ji giş we heye eynî zaman de karşılıklı olarak. Yani em zarokê vê axê ne em zarokê wan în. Em ne ji ti dere hatîne, em ne ji Yozgatê hatîne, em ne ji Bolu'yê hatîne, em ji vê axê re bîne. Ev bê bizane ki yani insana bê îro xwe nêzîkî min bike bila bizane ez ji kurê wî nêzîktirê wî me. Çunku ferqa we û dê bavê me nake. Ferqa me û ew ji şûna dayikê me nin. Kengê bi ew derî vekirîne em xizmetkarê wan în, em ê xulamiya wekî gerektî yer de. Ev ev beklentiyê me ji vî milatî tabii ki tu qarşilixa wê li bînî, tu coşa wê ji li bînî. Em her demî qumçê xwe ji we re dayixîn û em spasiya we dikîn. Ez ji dixwazim ji we jî pirs kim, hûn çawa dibînin vê coşa gel û her wiha pêşwaziya we? Coşa gel rastî jî yanî moral dide. Coşa gelê Şirnexê her tim wisa ye. Yanî heger ku pergala AKP ya qirêj bi zîhniyeta xwe a qirêj dengê bi qayûma neyînin vê dê ji xwe Şirnex serketiye. Yanî em bi vê baweriyê de ne û wêneyê ku dixweyî jî wisa ye. Yanî coşa gelê Şirnexê xuya ye û yê ku mala xwe de jî rûniştî rojekê neyê em bêjin em silavekê jî nedî we heman heyecanê jiyan dike. Tenê rewşa em dibêjin ya qedera gelê Şirnexê diguhere. Ev dengê we ye fereseta qayûmtî ye. Wekî dî gelê Şirnexê baş e her tim jî pêşwaziya wê bi vî awayî ye. Îşila di sandiqa de yê wa dengê û fereseta qayûma hatî yê bi vê coş û morala xwe bihêlin sandiqa de bifetisînin. Em gera mala berdewam dikin. Kerem kin. Merhaba. Merhaba. Merhaba serçava. Sağ olun. Destnêjî. Merhaba ji we re. Ev der em niha gera xwe berdewam dikin em hatin semt pazarê halê. Rewşa Şirnex û tîcareta wî çawa ye? Dikarin hinek ji me re behsa wê bikin? Niha Şirnex 200 hezar nüfusa wê heye, sadece ev halo tî de heye. Sadece ev halo heye. Meniyete her mehelekê halo hûlî bikevigê. Her kes kê. Belê semt pazarî kesinlikle. Hem semt pazarî hem wê tiştê köy türê. Mesela ec ku tiştê gunda tên. Hem ji ku dano wê dê. Welê hemî kesê kengê bive biko xwe serde we tişto bike. Bija proje ma êk belkî ji ewil jî êk proje yo me ye. Yanî rewşa Şirnex û aborî çawa ye? Hûn çawa dibînin? Rewşa ya ticaretê û aboriyê. Problemê ku dijîn çi ye? No rewşa ticaretiyê hegî gotin 2023 çevriya heye wanê ve bi hegirê wan ve biyo îro belkî Şirnex ticaret merkezî gibi. Gotin em ê Uluderere sınır kapısı gibi vekîn. Em ol hîviya ew suz done. Em ol hîviya wê. Xeste tu bîne eynen welî. Gerek 2023 ev hatiye ev hatiyan xilas kirin. Lê mixabin Millet jî li wê dirê hêviya me ye em xeberdana xwe jî berdewam bikin silavê jî bidin wan belê. Belê. Mixabin tu li bînî xeste heta meha vî demê hî nehatiye çêkirin ne ti kes tê pirs dike ne ti kes bijî gelo ev memleketê çawa çêbe. Belê. Metê merhaba Metê. Merhaba dayê. Çawa yî? Tu baş î? Baş e Xwedê hebî be. Rewşa we çawa ye? İnşallah hemdê Xwedê rewşa me îdare. Keyfa we li cî ye? Wan baş em baş Xwedê şeva rozî ser serê. Adayê we hatin li cem we digerî hûn çi ji we dixwazin? Bila bila ha. Hûn çi ji we dixwazin? Wallah me qencî li bê, me xweşî li bê. Ama me çi xwazî? Wekî dî tiştekî naxwazin? No. Bila ji bo we çi bikin? Ma ji bo me hema tişta qenc bo we qesê bike bes e. Belê. Yani bila tişta qenc bikin Ere wallah. bes e. Belê. Yani daxwazên gelekî dilnizm in bi rastî jî. Hayata xwe de. Me temam malê dinya û ew ê diyê neke. Daxwaza me elî ille rêgê rast û qencî. Me ewl bê. Belê. Heta wê hewe hebin. Ev ji qey Hey Xwedê hez ke. Em nofekî vê dawê ji em Hey Xwedê hez ke. Me rêgê rast bê, me rêgê qenc bê, me dawa xwe Boş bê. bawer bike ji xwe re. Dema dema hatine hilbijartin li ber we wê hazir bin. Em ji xwe nabûrî. Hayata xwe de em ji xwe nebûrîne. Em minetê li kesê nakî doyê, em xwe dikî. Baş em spas dikin dayê. Em ji zorûgin Sağ ol. heweyî. Em ji- Spas dikin. Aynî kurim. Hemî weledê me. Belê em li tax û kolanên Şirnexê digeriyana niha jî dê em hêdî di ber bi dawiya bernama xwe ve tên wek formata bernameyê hûn zanin piştî hem me nêrînê gel girt hem pirsgirêka me axivî paşî jî çareseriya van em digerin gelo ji bo Şirnex divê çi bê kirin niha Me gera xwe bi dawî kiriye û em li taxê carekî dî li cem namzetên hevşaredariyê ne. Îbrîs Hecî Saltan ev pirsgirêkên ku we behsê kir. Hûn ê çawa çareser bikin? Wê projeyê we çi hebe? Birincisi ji xwe ev îmar meselesiya me gotî. Welê meblaxekî çi Lê belê rê neyê girtin goro proje çerçevesînde em ê her keskî bijî herin xaniyê xwe çêkin ne me hûn dîtîne hewe em dîtîne. Çima destûr nadin xaniya çêkin? Li bîjin dewletê hû gotiye her însankî îro bîje ez ê xaniyê xwe çêkir 300 heta 500 milyon pere meblaxê welî ji milet xwanzin. Ew pereyê jî dixwazin li kolan ji xwe re pî qet didê xanî ava bikin. Mixabin pî vê qesê jî li vê ekonomiyê ve ti kes îro nikare wî xanî pêk bîne. Hûn ê yanî çareseriya we çi ye ji bîra we anî ziman hinekî? Miletê bê me örnek olarak em dikarin belediya me Silopiya îro bidî mîktariya wê heye mesela ji 20 milyar heta 3 milyar mîktariya wê heye. Herçî bê ew ê dê xwe razî bikin û em ê bê iznê dî weka çawa hûn çawa şawa bi ji xwe re çêkin em ê ji xwe re bibî yardimcî. Derdê me ew qas e. Bikarin her keskî ji xwe re li dergê bike xanîgê biçêkin. Izna waja em bidî û izna Xwedê û ev kesinîkle we û kesinîkle yanî vê ev tişt îro Şirnex de bê kirin. Îro dayîreyekî kirî tu Şirnex de niko peyda bikî. Kirî got çûyî deh 15 milyon pere. Ev sorûna gele mezin e Şirnex de. Me hoj vê qesê heye. Hoj vê ji bizaniyê ya pîwere îro belkî 5000 öğrencî Şirnex de Üniversite xwe dondurmuşkî niko biçin. Niko biçin. Madî imkanî ji ekonomîkê niko biçin. Ji heyme korî em tişt wey borskê wey tişkî kesinîkle we kesinîkle li bem dirê bêxî. Ha pîşana ho me got em ê belediye misafirhanesî geçîkî. Di qetên binî em ê kî cihê dersxwaniş öğrenciyê xwe re. Öğrenciyên xwe em ê wajişkî xwe dê xwendin. Û üst qetê wê ev insanê diyê ji derve bên, ev ê bimînin ji derve nekorin biçin ti dere em ê wey apart çekirîn. Deş were çekî kî misafir hem qahwaltî û hem cihê yatma û û yıkanma û. Aynen apart şekilde me niyete em bê çekî. Ya dî ulaşıma me tu xwe ji zanî ulaşıma şina gerçekten sorunê gelek mezin e. Şehirî çî got bî 10-15 milyon pere. Hemî kesî nikaribe bike. Bêjo mixabin memleketê Şirnex ne memleketê Dûzem hûn nika hedem rê ve biçe. Memleketê koşa tu xwe hol bînî. Hevcûr piyê ne pişerî çi bi hemî kes nikarî biçe xwe bigihîne dergê. Hema got em ê vê hey indirmişkî kesinlikle yol otopîzê ji nikarê belediyê ve ji milyongê heta 5 milyon em ê fiyatê wê danî. Me ev soza heja da welatê xwe. Em ji vê sozê lêwê xwe de. Ya dî termînal îro ji memleketê me ji şehrî digele dûr e. Dûr e. Heta însan bîje ez ê çi xwe gihîne termînalê otopîzê sal be him be bilêde xwe perewil de. Vêca hey me ku yê em li merkezê de merkez termînalî ge çêkî ji wê dê yolcî xwe pê otopîzên belediye xwe tormîj bikî bir şekilde li vê em çözüm geş were ji bibîn. Em spas dikin. Birêz Bêrîvan Kultê em ji we jî pirs bikin. Her wiha li vê bajarê me behsa pirsgirêkê jina û zaroka û ê ku ê ciwana jî me kirin. Bi giştî dema hûn lê dinêrin hûn ê van pirsgirêkan van problemên ku gel dijî çawa çareser bikin û her wiha problemekî vê bajarê yê siyasî jî heye ku demekî ji hêla qewîm ve hate birêvebirin û vê dema dawiyê jî ji hêla AKP ve tê birêvebirin û Bi rastî jî wek qeyûmekî tevgeriya şaredarê AKP'ê jî çareseriya va pirsgirêka hûn çawa dinirxîn? Belê we jî anî ziman em bêjin ji 2014 hilbijartina 2014 partiya me hat ser kar salekê xebat dan meşandin. Ji wê demê û heya niha yanî em bêjin polîtîkayên AKP'ê yên rastî, rûyê we yê rastî di Şirnexê de tê meşandin. Ev polîtîkayên xwestin ku vîna gelê Şirnexê, çanda gelê Şirnexê têk bibin. Bi wê polîtîka xwe bi rastî jî serneketin. Niha wêneyê niha ber çav ew e. Yanî hem carekê çar sala li qayûm niha jî pênc sala li beledî başqantiyê ji xwe me got ew jî qayûm e. Yanî gelê Şirnexê çawa îrada xwe radest nekirî wisa jî bi rastî jî milê wê têkbirina ku hêla mejî de hêla çandî de ev pirsgirêka îmarê ya sereke çi ye ew polîtîkaya we yên em bêjin ev bînayê çêkirî xweza vî bajarî têk birîn. Ji xwe ew polîtîka ye, însanê me ji hevdu dûr girtî çanda apartmanê kirî nava gelê Şirnex de. Nerazîbûnek niha bi rastî jî gelê mezin hemberî vê feresetê heye. Tişta ku xwestî bidin rûniştandin nekarîn, ser neketin. Berteka îro herî mezin hemberî fereseta AKP'ê, hemberî başqanê AKP'ê yê bi dengê qayûmtiyê hatiye Serkar xuya dike yanî gel çiqa himberî vê fereseta wan e. Yanî gel fatisiye hêdî dibêje hêdî bes e ew çanda ku dixwazim min tê de bide hepskirin ez naxwazim hêdî. Bertekî herî mezin himberî wê ye. Belkî îro rê dabiyan îmar vekiribiya ev pirsgirêk vî awayî nehatiba jiyankirin. Yanî gelê Şirnexê li va bîna de nema çanda xwe berê jiyan bikiran. Ji bo wê jî ew milê pirsgirêka siyasî de me got ya bi siyaseta xwe de serneket, bi gotinên xwe yên derew serneketin. Ev tiştên hene ne ku em dibêjin ev tişt hatine jiyankirin. Gelê tiştê ku gotine qet heta roja îro nehatine meşandin. Rastiya xwe da ber çavê xwe. Belkî gelê cara digotin şaredariyên hdp Em bêjin em reş dikirin, siyaseta me reş dikir ama niha bi xwe bi siyaseta xwe rûyê xwe yê rastî çima em reş dikirîn danîn holê. Bi siyaseta xwe nabin bersiva siyaseta me a paqij ancak bi reşkirinê bi zimanê xwe lê mixabin em dikarin bêjin Heta roja îro tişta ku me xwestî me hêla xizmetê de dîsa êrîşê ku wê feresetê ser me dayî meşandin me nekarî em nava gelê xwe de bikin. Lê wa rûyê xwe yê rastî bi pratîkê xwe da xuya kirin. Niha pirsgirêkê bajêr de tên jiyan kirin em dibînin û wa kûr birî pirsgirêkê bi rastî jî milê çandî de jî gelê dixwaze çanda gelê Şirnexê, ciwanê Şirnexê, zarokên Şirnexê, çanda me ya civakî têk bibin. Ewlî. rastî wî milî de bêhtir projeyên me ser wî wî alî hene. Wextê civakekî ji çanda xwe, ji ehlaqê xwe dûr bimîne, her milî de dikeve tengasiya. Ji bo wê jî wek malê çandê ji bo ciwana, ji bo jina perwerda milê çandî de, perwerda milê tenduristî de em bêjin perwerda jinê hem milê çandî hem milê dîroka jinê hem milê tenduristiyê de em bêjin malê girêdayê şêwermendiya jinê werin vekirin di hemû taxa de û hem milê zimanê dayikê de wekî dijî xwendin nivîsandina perwerdehiya jinê de proje me hene. Ji bo zaroka jî her wiha em bêjin kreş hene, park hene. Di wan dera de jî diha bêhtir bi zimanê dayikê ew zarok perwerde kirin. Ji bo ciwana jî heman tişt em bêjin dema em çand kultur merkezê vekin, mala çandê vekin. Heman tiştê jî ji bo ciwana jî derbasdar e. Pêwîst e ser çanda xwe me gotiye her taxê xwe de çawa em ji bo jinê ciwan me gotiye em malê çandê ava dikin, ji bo hevalên xort jî eynî wisa em ê malê çandê avekî ser çanda têkbirî em ê hinek dî mijûl bîn, kûr bîn. Wextê ku mû mêze dike di her alî de heger îro em bêîş bin, ciwanên Şirnexê, jinên Şirnexê, gelê Şirnexê bêîş bi, Milê wekheviyê de em bêjî ew jiyana wekhev, komînal jiyan em dibêjin ya, ji ber ku ew çand hatiye talankirin, bi rastî jî gel hêdî bi xwe hevdû nagire. Gel hêdî bi xwe arîkarî nabe ji hevdû re. Ji bo wê jî yanî pêwîst e ewilî em ser çanda xwe ya komînal werin perwerdekirin. Hemî alade. Yanî girêdayê vê me got ya ji ciwana re jî heman tişt û wekî dî jî em bêjin xebatên koperatîfên jinê, pazarên jinê kedê, xebatên serayê hem bo jin hem bo em bêjin tevahî projeyên me hene. Heval jî anî ziman ji bo ragihandina nava bajêr ew perê zêdeyê ji gel tê standin ser wê ji bo avekê baştir were Şirnexê û ew perê niha perekî gelê mezin ji gel distîne û ava Şirnexê jî tune ye. Ji bo wê jî projeyên me hene lê tevî yanî projeyê ku me neanî ziman jî gele hene. Em naxwazî wekî partî yanî em ji xwe ne soz didî gelê xwe em vê dibêjî tişta ku pêwîst werê kirine. Yanî tişta ku pêwîst ji vî bajarî re ev tiştên hene belkî sedan tişt mane me negotine jî projeyên me hene. Lê tevî hemî tiştê ku em dibêjin jî budçegiya beledî bi rastî niha Budça belediyê ne belî ye diçi kû derê. Çi kar û xebatê Şirnexê de hatî kirin hemû jî ji milê Kardiş belediyê ve hatine kirin. Çend derê ku arîkarî dane wa sozên ku şiyarka re dayîn gotî tu werî ser kar em ê vî karî ji te re bikin. Bi wan soza ev xizmet hatiye kirin ema budça belediya Şirnexê kû ve diçi çawa bûye ne diyar e. Behsa gelekî deynê wê jî dikin em niho lêkolîna wê jî dikin. Gelê projeyê gotîn projeyek tenê jî neaniye cih. Gelê me di nava bi gotinê xwe yê ku we jî pirsî anîn ziman riya Wanê, çêkirina xestê em bêjin ev xebatê ku ji bo petrola Gabarê tê kirin. Yanî xeste niha qayûma Cizîrê yanî ev Emer Yildiz yê ku ewqatiya wê dikir, şaredariya Cizîrê şelandî ji bo pera, ji bo em bêjî berjewendiyê xwe dayîn mehkema. Niha ew jî endamê şaredariya Cizîrê ye. Ew dibêje ez ê xestê înim Cizîrê, Mehmet Yarxa dibêje berdewam e ya Şirnexê. Yanî bi vê dê de nakokî bence gel bila hêdî bibîne. Gelê Şirnexê ne ewqa gelekî ji rêzê difikire, gerek hêdî va rastiya bibîne. Ew dibêje ez ê bi Cizîrê, ew dibêje berdewam e. Niha jî projeyê xwe Mehmet Yarka projeyê pênc sala ye ku gotî yek neçêkiriye. Niha dîsa beraberî gel dike projeyên me ev in ev in ev in. Pênc sal bi tu li kû de bî, bîçavê şaredariyê li kû de yek. Di du jî xestê tê li Şirnexûnê AKP biryara xwe bidin. Ji xwe yek jî xeste ne karê şaredariyê ye. Ha parlamenterê me eleqeya wê pê tune ye. Parlamenterê me ji xwe li parlamenterê tînin ziman dibêjin, pirs dikin. Ev ne karê we ye ema ev çi nakokiye nava we de. Gelê me hêdî bi va derewa gerek neyê xapandin, tenê kenê xwe bikin derbas bibin. Riya Wanê jî yek ne karê we ye. Wê jî dikin propaganda hilbijartinê. Yên em bêjin ser riya wanê em jî dikarî di hecarî xeber bidî, gotina ji gelê xwe re bibêjî. Ama riya wanê ne karê we ye. Em gotinê xwe yê dide jî me got, beriya niha jî me got, em niha jî dibêjin. Ev ev qa carê gotî em ê riya wanê çêkin. Her carekê xwe de di rewê xwe yên hilbijartina de heger ku her carekê 50 kîlometre riya wanê çêkira yê ne bibiran wanê yê bibiran Îranê. Em vê ji we re dibêjin bila hêdî gelê me Serva tiştên vale nexapîne. Petrola Gabarê jî ne karê we, karê dewletê ye. Ser vê jî dixwazin gelê Şirnexê bixapînin. Me got ya sedan projeyê me hene ji bo gelê Şirnexê lê bi vê bîçeyê bi va gotinê ku ew dibêjin em em gelê xwe naxwazin bidin xapandin an jî tevî hemî tişta fedakariya partiya me jî lê dîsa jî em gotinê ku em nekarin bikin em gelê cara gotinê xwe nabêjin. Bes tiştê vale vale ew dixwazin gelê me bixapînin lê ya serketî gelê me ye, fereseta gelê me ye. Niha Şirnex em dikarin vê bibêjin milê derûnî de, milê moral de û milê rastiyê de jî î serketiye. Îşallah dema we we jî dît gelê me bêhtir dibêje bila em ser bikevin piştî serkeftinê jî em ê daxwaziyê xwe bikin. Em jî dibêjin piştî serkeftinê îşallah Tişta ku ji me were em ê bibin layiqê gelê Şirnexê. Em jî spas dikin serkeftinê ji we re dixwazin. Ji we her du kare birêz Hacî Saltan, birêz Berîvan Kutlu bi rastî jî girîng e. Hem Şirnex bajarekî girîng e û hem jî serkeftina ku li vê derê bê bidestxistin muhîm e. Me xwest îro Em li kolanên taxên Şirnexê bigerin û her wiha hevşaredara bi ger re jî bînine cem hev û hinek jî gel guhdarî bikin. Her wiha heyetekî me jî hebû birêz parlamenterê me Zekî Îrmez û her wiha hevserokên bajêr jî li vir bûn û hevalên dî em spas ji bo wan jî dikin. Me hinekî we jî dane zehmetiyê li me biborînin. Ama xebatekî baş çêbû, bernameyekî xweş çêbû û her wiha Şirnex êdî bi hêviya serkeftina 31 Adarê xwe amade dike. Em jî ji wan re serkeftinê dixwazin. Em dibêjin bimîn di nava xêr û xweşiyê de dem baş.